به بریارeka fermî ji şarederiya Mosulê ku ev xanûyên kabil bûn bi sedema şerê Daeş eger bermayekên wan nehêne havêtin wê pêrabûnên yasayî digel xwediyên wan ken. Ev biryare bi goreyê maddê 59 yasa rêxistina avahî û rêkan ya jimare 44 li ser hawlatiyan sepandiye. Lewma nûke gelek ji xwediyên avahiyên kavilkirî dest bi rakirina bermayekên xanûyên xwe kirîne. Bi goreyê ew dibêjin ku pêdiviya hikûmetê ew qerebû kirban da ku bikarin bermayekên avahiyên xwe rakin. Em daxwazê ji hikûmetê dikin alîkariya me bikin, lê binêre ev kar bi milyona dolar hatiye encamdan, kel û pelên wan talan bûne, xanî kavil bûne, loma giring e hikûmet alîkar bê li gel me. Niha li taxa Babetop buhayê her avahiyekê bi milyara dînar e kavil û wêran bûne. Pêdiviya dewlet xwe bo vê çendê bikete xwedî. فبلغتهم الحكومة بالهدم والرفاقات. Rast ev avahî kavilkiriye, lê ya baş ew hikûmet vî karî rabe. Niha em bi vî karî rabûne. Paşmawên vê avahiyê dê rakin. Baweriya me pêwîst e hikûmet wan qerebû bike ji ber ku beşekî xwediyên avahiyan hene şiyanên avadankirinê nînin. Her wisa eger ev paşmawa hatin rakirin dê Musil wekû caran vegerêt dayîka du buhara ji ber ku ev bajar her ji destpêkê de baştirîn bajar bû li Iraqê. Loma giring e hikûmet halîkar be li gel xelkê. Serokê şarederiya Mosula Kevin wesa bû dengê Amerîka got ku metirsî li ser giyanê hawlatiyan heye ji ber ku zorbey evan xanûyan egerê keftina dîwarên wan heye û heman demda sîmayê bajarî neşrîn kiriye. أكيد هو الأهم هو حياة المواطنين. Bêguman tiştê giring parastina giyanê welatiyan e û xala duyê ciwaniya bajarê ye û taybet li ser cadên giştî eger ev paşmawa hatine rakirin dê gelekî baştir bê û dê sîmayên bajarî ciwan bike. Her wisa niha cadên Mosula Kevin taze hatine duristkirin. Loma pêdiviye gişt avahiyên kavilkirî li ser van cadan bêne rakirin. Ebtinê li Mosula Kevin zêdetirî 12,000 xanû û 2,000 avahiyên bazirganî bi xwe vedgirîtin. Evet demekî daye ku rêja zêdetirî 70 sedê hatbûne kavilkirin di şerê azadkirina Mosulê da. Lê bi derkeftina vê biryarê jimareka zor ji hawlatiyan dest bi rakirina bermayekên avahiyên xwe kirîne. Kawa Emerdengê Amerîka, Mosul.